Dîroka dirûnê jî qasî dîroka mirovahiyê kevnar e, yanî ji însanê ewil Hezretê Adem bigire heta vê demê her însan di nav wî têkoşînê de bûye ku ji qumaşa kel û belgên cuda cuda amade bikin. Tê gotin ku ew terziyê ewil yê ku bi derziyê dirûnê kiriye kê bûye? Hezretî Îdrîs pêxember bûye. Li Amedê jî li vî kargeha herî mezin ya Kurda ku marqeyekî Kurdî ye li jîberê qumaşên cûr be cûr û tên dirûtin zêdetirî 500 cûre kel û pel ji bo jina, zaroka û lawe û keça tên hazirkirin. Li fabrîqeyê xebatkarên jîberê di bin muzîka Kurdî de karûbarê xwe dikin. Ev strana ku vêga dengê wî tê guhê we, Koma Zelal divê Qamişlo ew jî karûbarê xwe dikin. Di fabrîqeyê de 500 cure kel û bel tên hilberandin, ji wana yek jî gore ne, gore jî ji bo niga bê guman zor zor girîng in. Piştî ku ji wira ew goreyê ku dertinê jî ji vira aliyê ji aliyê van xebatkarê han va û tê pakêtkirin diçin ji bo bazarên Tirkiyê û dewletên biyanî. Xemla welat digere pê dilê we xweş dike lê bi çi dengekî nexweş. Merheba ji we re carek din ji Xemla Welat ez îro li ku me li Amedê li ber kargehekî pir mezin Xwediyê kargehê kek Îhsan Oğurlu. Silav û rêz. Ez binê. Çaway baş î? Wala em baş in. Wedî em daha pê kêfxweş Çi ciyekî xweş ez binê ev koronayê rezîl nahêle em merhebatî bidin Wala korona ev gere maskê em sürekli ew bikin. Çunkî nexweşbûn di dinyayê de jî pir zêde bûyî. Li herêma Kurdistan başûr û bakur her du cihê zêde bûyî ji Bi Xwedê min bêrî kiriye ku meriv zaroka hembêz bike, hezkiriyê xwe hembêz bike. Me bêriya wî rojê kiriye. İnşallah ew roj wê Tu koronayê neketî ne wisa ez Hê neketime. Xwedê neke. Eman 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 pê nekeve. Ew dikin yanî. Ev cî lê mamoste çi cihekî xweş e. Kê der e ev der? Tu dikarî ji me re bêjî? Ev der 10 kîlometre nêzî Sûkiyeyê tekstîl îhtisas û sebe nêzîngê 56 hev 67 wê fabrîqê cila. Belê. Hene li vira. Li vê derê çê dibe. Ciyê wî jî tabî em dibên marka. Marka sadece qalîta cila nîne. Marka ciyek dilê çê jî bikî gerek marka. Ji ber wî me ji bo xebatkarê me ku li vê derê gava derên derva rehet nefesekê bistînin. Erê weke kompleksekî, kampûsekî pir xweş e. Li wirê me ciyê baskê jî çêkî li vê derê gava bi rowan ji xwe re bilêzin ew bikin. Pir pir baş e. Belê, Xemla Welat bi kesekî pir hêja re ye, ew kesê ku bi navê Îhsan Oğurlu rêvebirê markaya Jîberê ye, em jî li ofîsa wan e, ciyekî gelekî bi rêk û pêk, yanî ji bo her kurdekî şanazî ye. Ez benê ez dixwazim yekser jê bipirsim, ji te bipirsim, çîroka te û tekstîlê, dirûnê û marqebûna Jîberê çawa dest pê kir li ku? Bi çi sedemî? Bi çi sedemî çîroka wî di 1098 de dest pê kir. Me berê jî karê pamûk, tûn û ê tarmê em bêjin me wî jî wî karî dikir. Cotkar bû yanî. Cotkar bûn. Ji ber wî çaxî li vê derê ê malbat jî piçikî qelebalix bû. Hûn çi eşîr in? Em Bekirî ne. Oo maşallah. Ji ber wî me got kî em çi ew bikin em zêde karkir wê di Kurd de bixebitin. Yanî bi rastî berî 98 tekstîlê pir ewka me tune bû. Li ser wî em rûniştin ser tekstîlê me qerar da. Beriya wî te çi kar dikir? Yanî beriya rêjberiyê biçûktiya te mesela em hinkî çêroka te û zarokatiya te. Ê çêroka min tebî em li gund heta 13 salî em Li gund mezin bû. Ji piştî wê ciyê Tarimê li Bismil qezak navçek wekî Diyarbekirê. Em hatin wirê me got wê li wirê îşê Tarimê bikin. Em aslında bi ewkî hatibûn yanî. Bi salana me got em herin me salek dagirin. Piştî em hatin wê derê me dewam kir em li wê derê man. Me îşê karekî mezin dikir wî çaxê ê tûtûnê pamû. Hûn cotkarekî mezin bûn wê çaxê jî. Wî çaxê jî me ew dikir. Di dû re 95 de şixul Ne baş çû. Piştî ku ne baş bû me got kam karekî din ê me bikin. Karekî ku jê fehm nekir jî me kir. Me got em tekstîlê bikin. Piştî me ser tekstîlê ava kir me got em înca çi bikin? Em tekstîlê bikin de ema em ê çekir çê bikin, em ê çi çê bikin? Me got wela kincê daxilî her kes xwe dike en bi rastî em wî ew bikin. Wî dewam bikin me li ser wî qerar da. Emrekî piçûktir bavê Mûçaxî îşê şixul da destê me ji ber wî Tu zû pijiyayî. Em zû pijiyan ê li gund çawa li wê derê jî îşê dîse ê tarimê me dikir. Piçûkbûna xwe di nava vî îşî de, di nava ewkê de em derbas bûn. Ê wextê em gurê bûn jî hê em piçûk bûn mesela motor gava me hanî gund Bi çaxê kesî dişixulî nizanibû îstop bikire ya. Yanî zêde zêde pêş de nava vî karî de ew bûn. Lê karê tarimê bû. Piçûkiya me jî tev wî derbas bû. Di 12 salê bûm min motor dajot lingê min nedigihîşt ewka wî pê re perçe çêkirin. Heta ew çaxî trafîqê me digirt guhê min digirt yanî ka bi vî yaşî tu çawa dajoy. Ji piçûkayê 12 13 salî li ser alî aboriyê de ticaretê de mêjiyê xwe me da ser. Bavê min jî wî çaxî pêşiya me da vekirin. Ji ber wî zarotiya xwe em nizanim çi çunkî tev ticaretê her di nav ticaret ticaret ticaret. Ji xwe jî tu karê tekstîlê dikî ev der jî herêma pembo ye. Ber belkî pêşbûna me de di wî ewkî de cihêtî hebû. Ji ber wî yanî di vî karî de em pêş ketin. Ê tu Batmanî lê fabrîqeya jî berê li Amedê ye. Batmanî naxeyrin nabêjin heyra te çima fabrîqe li vir çênekir? Wala Batmanî heqdîn e ama ji bo temamê Bakur temamê wî welatê me yê. Min jî dixwest tabî li Batmanê ama îro di nava Amedê û Batmanê ji me re ew tune gazin tên kirin. Xwezil pêşerojê de em karibin li Hewlêrê jî çêbikin. Mixazeyên te yê firotanê li Batmanê hene? Erê heye. Hene ne wisa? He mixazeyên me heye li Batmanê. Baş e. Ji bo marka xwe tu dikarî bêjî çi? Yanî nasnameyekî te, kimlikekî vî markayê heye ku tu bi du sê hevoka heke pênaseya xwe bikî ji bo jîberê tu dibê çi? Ya jîber ana Li vî warî alî özellikle üretimê de em bêjin kêmasî pir zêde bû. Hikaya jî berê pir zêde zêde dirêj e. Yanî ber ku me li vê derê çêdikirin miletê me yê vê derê digotin ku li virê îmalata wî tê kirin, dirûtina wî tê kirin tişkî demekî ne qalîtek baş e. Ê ji ber ku li alê batiyê de em bêjin Stenbolê, Îzmîr ya di Anqerê wî terefî ji ber xatirê ku li vir dihat dirûtin digotin pir germ lê nedirin. Em di nava her du ciya de diçûn dihatin. Ama divêm ya 22 sal me ew kir ji çi jî ber çêbû, qalîte çi çêbû. Belkî ser wî warî yanî tişkî ku li virê tê çêkirin ne tişkî baş çê nabe. Ve ew ket mêjê me me got ger em tişkî baş çê bikin ve bi çi awayî ji kurê ew pirsgirêk derên jî ger em bi serê bikevin. Ê belkî îro jî temamê îro sadece Amed ne îro Hewler jî lê xwedî dertê. Îro Batman jî lê xwedî dertê. Tabî ne marka li vir e ama temamê. Erê markaya Kurda ya tekstîlê ya herî mezin markaya we ye qasî ku ez zanim. Fabrîqe jî ya mezin. Ê fabrîqe îro di yanî li gorî ku em dipirsin, li gorî ku em geriyane waliyê vê derê berî me yekê hat ew jî eynî tişt got pir cihê tekstîlê pir xebitî di 33 hezar cihê girtî. Yanî di Tirkiyê de herhalde li alî konfeksiyonê de en herê mezin. 33 hezar metro çargoşe girtiye. Cihê girtiye fabrîqe. 50 hezar metreyî ama 33 hezar. Ez benê tu zanî dema bername me hinekî kurt e ji bo wî tu kurt kurt bersiv bidî çend kes anha di vir de tên îstîhdam kirin? Ev der cihê 10,000 kesî ye. Lê hê ev der zanî me nû ava kir. Cihê me berê ayrî bû nû me ava kir. Ana di binê grûba Jîberê de 520 hev li vir dixebitin. Tabî li alî Iraqê de û Kurdistana Mixazeyên Ewropayê ve. Wan jî hesab 600 hev. Ama gava ew bikî aslında bêjim serwîs tên. Amila dibin û tênin. Ê 16 heb dûr dixebitin netîce de ew wana ne ser me bijî. Îstîdamekî mezin. Îstîdamekî 5000 dibînî gava tu çarpanê wî. Maşallah her serkefti be. Sedema ku te Amedê ji bo fabrîkaya xwe kargeha xwe tercîh kir sedemekî wî ku em nizanin heye? Ê sedemê wî eger ku Ez li Amedê xweyî dernêm. Ez li Amedê vê ewkê nekim. Zimanê min tune dirêj nabin ku ez herim yekî bêjim ji Stenbolê wer vê dirê. Gere ewil em vê dirê bikin. Yanî bi armanca ku tu xizmeta xwe ji xelkê xwe re bikî. Ê gava tu ji xelkê xwe re nekî di dinyayê de ev e. Ewil tu çi bikî gere ji xelkê xwe re. Piştî ji xelkê xwe re nekî tu herî ji cîkî din re jî bikî ev ya tişkî rast nîne. Îro ewil ku ez nêm li Hewlêrê ez bêjim ez maaza venekim. Ez herim cîkî dinê bêjim ne rast e çunkî ew de ji xelkê Çend mixazayê te li Başûrê Kurdistanê hene? Di hev li Baxda hene, çar hev li Hewlêr hene, sê roj şûnde yek Kerbela vedibe, Silêmanî yek heyî, li Dihok di hev hene, li Zaho di hev hene. Yanî li Kerkûk me aqîd çêkirî wê Li wê dirê me vekin. Pir baş e. Li giştî dinyayê sede reqem tenê dixwazim meraq dikim çend hev mixazeyê we hene? Ana mixaza li temamê dinyayê mixaza nîne lê jî ber li nêzîngê 30 hev welatê cîhanê hene yanî em firotanî heye. Ama mixaza Cihê firotinê. Cihê firotanê. Belê. Hilberîna hûn çi dikin? Yanî me got cil û bengê hundir çi û çi hene? Çend qelem hilberî tê kirin? Estağfurullah. Seqam girtî nêzîngê 500 ew heye bêjim pîjama heye gore heye tabii tiştê ku dizikê malê de dilxukî hemî hene. Li Tirkiye û dinyayê li çend cihê we hene? Li çend ciya cihê ew markaya we tê firotan? Yanî li Tirkiyeyê li 81 welayetekî jî ber tê firotan. Li dervayê welatê derva jî nêzîngê 30 dewletî jî ber tê firotan. Ji ber wî armanca me daha zêde her sal tê kirin yanî 100 dewletî. Hêstê te çi ne ez benî? Ev ê tiştekî taybet e dixwazim bipirsim. Hêstê te çi ne? Yanî markayekî ewqa mezin li cihekî wek Amedê Yanî Made in Kurdistan em bêjin. Hêrsa me li vê derê ê ku bê şixul, bê kar pir zêde ne. Hêrsa min î en zêde ku însana bike xwedayên şixul. Başka ti hêrsek me tune ye. Yanî Îstîhdam. Îstîhdama me zêde em çêbikin li vê derê, hem li vê derê. Çunkî her xebatekî însanekî dikirî şixul Ji me re pir qîmet e. Min hêstê te pirsîbû lê te hêrsa xwe got yanî ev jî bersiva te pir pir di cih de bû. Yanî ramanê te duyguyê te çi ne? Tu xwediyê kargehekê wiha yî ewqa însan dixebitin. Bûye deriyê debarkirinê ji bo gelek kesan. Fikr û ramanê te kêfxweş î, bextewar î, mutlu yî. Yanî jê xweştir tune her kes te nas dike. Tu kî dipirsî lê xwedî dertê. Tu divê jî ber Yanî îro xwedanê wî em tên xuyankirin lê temamê bölge de ya jî bêjim di herêma Kurdistanê jî dibên kî ameyê dibên jî ber ameyê tu kî ew dikî ji memnûn dibên qalîta wî tişkî baş e ê marka li Diyarbekir hatî avakirin ê ji wî xweştir niha wê çi hebe yanî Me 23 sal bû, me çi pere ew kirî ketî ser tekstîlê di ti cî de me tişkî me ew nekirî. Amaca me li vê derê 5 sal bi şûn de 2000 însan li vê derê bidin xebat. 2000 însan. Hêvîdar im ku hûn bigihîjin wî armanca xwe dawî. Îja ez dixwazim Îhsan Orlu piçek ji nêz ve nas bikim. Xwiyê te yê herî nexweş çi ye bira xebatkarê te bizan min xwiyê patronê wan çi ye li gor wî. Xwiyê te yê pir nexweş çi ye ewa bi hevokekî bersiv bidî. Yanî ji a xebatkara te xwiyekî min nexweş tune ye. Bi giştî ez dibêjim. Lê ji alî yûnetimê de meriv pişkî zû aciz dibe belkî jî zêde ew kene. Yanî belkî de mêjiyê me pir tiştî zêde em nakenin. Zû hêrs dibî. Leqebek te heye yê ji zarokatiyê yê anha yê nizanim dê û bavê te belkî li te kiribin. Navekî. Yanî leqab tune canayî pir hesasiyet pir zêde zêde heye ew leqabekî li ser vî Yê navek li te nedikirin. Te diyê me Kurda hene navê me. Dirêj û xwar û tûj û baqil û dîn û axirî tiştekî bi wî rengî di zarokatiya te de. Yanî li ber min natî gotinê hemal piştî min tiştî hatin gotinê ez wî nizam heta îro çunkî ez di wî warî de pir hêj dixwazim Gava tu vî şixulî de dikî li derva sûrekî tu wa ew tê xuyan kirin. Lê gava însan tê min te re xeber din ya dibên yanî hewqa yekî rehet tê. Ji dil sabî. Yanî Baş ez binî. Çunkî tu îşê te tu werî cîkî gere tu daha wênî xwarî. Nefs tune. Nefs bi me kesî re malbata me de bi kesî re em nefsa me tune yî. Çunkî tiştê en herî nebaş Nefs e. Erê welle. He, me ew ya ba me Yanî kibr e. Pekî, însan oğlu herî zêde ji çi ditirse? Tirsa te mezin çi ye di vî dinyayê de? Tirsa min mezin ya tirsa min mezin ji çi ye? Yanî îro ciyê ku em çawa bêjin? Yanî tirsa min ne ji kar e, ne ji tişkî ye. Tirsa min ez dixwazim Yanî di dinyayê de süreklî îşte herb çêdibin, însan tê kuştin, ozgur nîne însan xwe azad nabin. Ji ber wî en tirsa min î mezin Şer û herbê dinyayê. Şer û herbê yî. Başqe ti tiştekî tirsa min tune. Çi mereqa te heye di heyatê de? Tu zêde çi mereq dikî? Yanî tiştê ku tu pir mereq dikî lê hişê te nayne, tu dikî nakî. Mereqek te yê wisa heye di vî heyatê, di evrenê, gerdûnê de? Yanî mereqa şexsî tune yî tabi. Mereqa ez bêjim bira însan her kes şixulê wî baş bin. Derdê min li vê derê temamê li serî Diyarbekir û Batmanê bölga me û Başûr li wê derê jî fabrîka bên çêkirin. Xelqê me ji xwe re bixebitin û bira muhtacî ti însanî nebin. Derdekî ew ji wî ji wî jî ewtir ana tişkî tune ye. Her bijî. Pirsa min a dawî çend salî tu ez binî? Ez 23 53 salî. 53. Ama Xwe bike weke şixul piçkî zêde me ew kirî yanî. Na tu pir ciwan dixeyî yanî 23 jî di cî de ye. 53 lê xwe weke 23 hêst dike. Meriv çi ew bike emr ew e yanî ew pir ew nîne. Xwedê dûr ke tabî mirin pêşiya me her kesî ye. Ezraîl got Îhsan Oğurlu te fabrîqekî mezin vekira ku însan li cih te dixebitin lê Wextê çûyînê hat deh deqê te yê dawî. Di deh deqê dawî de tu dixwazî çi bikî, dixwazî kê bibînî? Însanek meriv jê hez bike, ez dixwazim ewil ez wana ya bavê xwe, birayê xwe ez wana bibînim. Lê dibêm ya hê tişkî wisa ji me natiye pirsin. Xwazir wê wî deh deqeyî bidana me û çaxê me serê bixebitêne me çav. Ema nizam ew wê deh deqe wê bidin me nedin me. Yanî însanek meriv jê hez bike, meriv dixwaze Berî meriv herim wana bibînî yanî. Di wî deh deqî dawî de dixwazî çi bikî pekî? Dema te însana dît tiştek jî bike tu dixwazî çi bikî? Yanî ez ê bêjim vî emekê me dayî 22 sala mehaniyê ê ku vê derê ew dikin piştî me Xwedî lê ser lê xwedî derên bila ser piya bimîne. Ana em herin dinî hewiyalî jî em bêjin dilê me nebibite. Zor zor spas ez binî. Spas dikim ez sağ Di wextekî kurt de sohbetekî rengîn. Sağ bî. Rûdav gerçekten di her warî de di tiştê ku li vê derê tên çêkirin em pir pir spas dikin. Ev fabrîqe jî a yekemîn Rûdav hatiye. Çunkî pir zêde ji me xwestin Ama a yekemîn rûda bû ez jî pir kêfxweş bûm. Kî ev teçhîzê ev cihê me yî nû hê me basin natî neketiyê. Pir ew kirin. Zor zor spas. Ama kîngê bixwazin ji Rûdav re me vekirîne. Ez jî li ser navê Tora Medyaya Rûdav spasdariya te dikim. Li gel Îhsan Oğurlu me sohbetekî rengîn ya 20 deqeyê di bernameya Xemla Welat de bi hev re kir. Hûn her çi dixwazin bi dilê we be, xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.